شاندەیەک ji Kanadayê bi serokatiya Rêveberiya Giştî ya karên Konsolxaneya Wezareta Karên Derve ya Kanadayê, Victoria Filler û nûnera Kanadayê ya ji bo Sûriyê, Rasta Daî, serdana herêmên Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kirin. Şande ji aliyê cîgirê hevserokatiya gerînendeya têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Robêl Beho, endamê desteya rêvebera gerînendeyê Xalid Ibrahîm û nûnerayê pejê Lana Hesên ve hate pêşwazî kirin. Robêl Beho di hevdîtinê de balikşand ser nexşereya dawîn a civîna Astanayê û diyar kir ku nexşerê ji gelek hevbendiyên li dijî gelê Sûriyê pêk tê û ev hevbendî wê aloziya Sûriyê kûrtir bike. Beho diyar kir ku rêya yekane ya çareserkirina aloziyê, diyalogên navxweyî ne û bang lê civakan navneteweyî kir ku destekê bidin hewldanên çareserkirina aloziya Sûriyê ya li gorî biryara 22/4. Beho destnîşan bi biryara darzandina çeteyên Daişê jî kir û bang li hikûmeta Kanadayê û civaka navneteweyî kir ku destekê bide avakirina dadgehên navneteweyî yên ji bo darzandina Daişiyan û got çeteyên li herêmê mîna bombeyek li ber teqînê ne û gefan li herêmê û tevahî cîhanê dixwin. Rêveberiya Giştî ya karên Konsolxaneya Wezareta Karên Derve ya Kanadayê, Victoria Filler jî got Kanadayê kêfxweş e ku bi Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê re tevkariyê bike. Victoria Filler got ku ew piştevaniya Rêveberiya Xweser a di aliyê tendurustî, deronî û ewlehiyê de ya bi hemalatiyên Kanadayê yên ragirtî dizane û anî ziman ku hikûmeta Kanadayê rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji nêzik ve dişopîne û ji ber metirsiya çeteyên di kamp û girtîgehan de bifikare. Di dawiya hevdîtinê de gerînendeya têkiliyên derve du jin û sê zarokên çeteyên Daişê yên ji Kanadayê li gorî belgeyeke fermî radestî şandeyê kirin.